Careke din çalakvan û siyasetmedarên bajarê Amûdê bûn armanca Partiya PD û hêzên wê yên çekdar. Goşevê din dewriyeke hêzên esayîşa wê partiyê êrişî mala çalakvan Siwar Hito û Memduh Tixûbî endamê Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê kirin û malên wan piştgirîn kirin û daxwaz ji malbatê wan kirin ku ji Rojavayê Kurdistanê derkevin. Çalakvanekî bajarê Amûdê nexwestnavî bê eşkere kirin ji Arkêra ragihand, goşeva borî nêzîkî demjimêr 8:30 şevê dewriyeke esayîşa PD êrişî mala Siwar Hito endamê Hevrêza Amûdê û dengbêjê xwînîşandanên Amûdê kirin û her wiha birayê wî Teysîr û Yasir Hito girtin û dep û darên di hindirê malê deşkenandin û hinek kel û pelên malê li gel xwe birin. û daxwaz ji malbatê kirin ku di heyama 4 rojan de bajarê Amûdê bi cih bihêlin û ji Rojavayê Kurdistanê derkevin û biçin Tirkiye û mala xwe ji wan re bihêlin. Wî çalakvanê bajarê Amûdê her wiha ragihand ku piştî demekê ji girtinê esayîşa Yasir Hito ji zindanê berdan û birayê wî Teysîr di zindanê de hiştin. Her wiha esayîşa PD ji malbata Hito re gotibû ku xaniyê wan wê têkeve destê esayîşê bê ku tu biryarek dadgehî ya her biryarek din nîşanê wan bide û hemû pelgeyên mal û milkê wan li gel xwe birin. Tê zanîn ku Siwar Hito piştî birîndarbûna wî de di Komkujiya Amûdê ya ku çekdarên Partiya PD di roja 27 meha şeşan sala 2013 de êrişî xwînîşandanek sivîl ya wî bajarî kirbû û di encam de 6 kesan jiyana xwe ji dest da û Siwar birîndar bûbû û derketibû Tirkiye û heta niha ji ber gefên PD ve negeriya Rojavayê Kurdistanê. Ji aliyekî din ve malpera Rojava News ragihand ku çekdarên Partiya PD duh êvarî êrişî mala endamê Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê yê bi navê Memduh Tixûbî li gundê Sinca Xelîl yê bi ser bajarê Amûdê ve kirin û daxwaz ji malbata wî kirin ku divê di heyama 4 rojan de ji Rojavayê Kurdistanê derkevin û destê xwe danîbûn ser malê. Wê malperê her wiha ragihand ku birayê Memduh Tixûbî yê bi navê Ebdilbasit Tixûbî dema ku ew çekdar di malê de dîtin rastî newbeyeke celtayê hat û tu kesî ew ranekirine xweşxanê. Tê zanîn ku bajarê Amûdê yekemîn bajarê Rojavayê Kurdistanê li dijî rejîma Esed xwînîşandan li darxist û daxwaza rûxandina rejîma û şebîheyên wê kirin. Her wiha yekemîn bajar bû ku çalakvanên wê pekerên serokê rejîma Sûriyê Beşar el Esed û bavê wî anîn xwarê. Ji bo bername Ark Kraman Hiso.